Serokê rejîma Sûriye ragihand got hebûna Rûsya di Sûriyê de giring e û eşkere kir got ew bi Rûsyayê re mijara vegera penaberan gengeşa dikin. Serokê rejîma Sûriyê Beşar el Esed di hevdîtinekê re bi mîdyayên Rûsî re ragihand got hebûna leşkerên Rûsî di Sûriyê de giring e ji bo belavkirina aştiyê û ewlekariya siyasî û diyar kir got dema mana bingeha hemîmîm ya leşkerî dirêj e li gorî rêkeftina di navbera Sûriyê û Rûsyê de. El Esed her wiha eşkere kir got Şam li gel Rûsyayê di guftûgoyê de ye ji bo asankirina vegera penaberan. Her wiha banga vegera welat li biznesmanên Sûrî kir. Serokê rejimê her wiha got Rûsya welatekî bihêz e û erkinwê hene û ew berpirs e li ser cîhanê bi giştî û parçek ji wê berpirsyariyetiyê ew e hebûna wê ya leşkerî û siyasî di deverên cuda de eger pêwîstî hebe. El Esed her wiha diyar kir got belkî Rûsya naxwazin beşdariyê di şer de bikin. Lê gelek caran cîhan tene çar dike gotûberê xwe bide hindek aliyên dest nîşan kirî. El Esed di dawiya hevdîtina xwe de eşkere kir got hêzên çekdariyên Rûsî roleke giring dileyîzin ji bo bi destxistina ewlehiyê di rojhilata navîn de. Heta ku guhartinek deverê de çêbibe lewma hebûna Rûsî deverê de gelek giring e.